Îro roja 26an ji meha Remezanê ye. Her wiha roja 26an ji pêşbirka rojiyê ye. Hinek pirs me hazir kirine di xurçika min de ne, li benda me bin ku ez va pirsa ji we bikim, hûn amade ne gelo? Bi me re. Merhaba ji te. Ser çava li ser. Çawa yî? Sax û spas. Çawa ne? Baş im, sax bim. Dikarin te nas bikin? Navê me Alan. Ser çava Alan. Sax bim. Orta te û rojiyê çawa ye? Xwedê baş îdare Tu yî. digirî ya tu nagirî? Xwedê ez nagirim. Du roja girt negirt. Keniya min nas kir tu nagirî. Na na rastî me du roj girtim jî pêv negirtî. E de baş e. Mere du roja ji serî jî bigire baş e. Erê rast e. Alan ez pirsek çawa ji te bikim? Ser dirbêsiyê ez ê pirsekî ji te bikim. Ez meyzê melûmatê te ser dirbêsiyê gelo çawa ne? Kirim. Kesên yekemîn ku li dirbêsiyê bi cî bûn yan jiyan kirin. Tu wan nas dikî gelo? Kurd, ereb, siryan. Yanî çi eşîre çi kes bûn? Çi kes bûn? Li gorî tê naskirin Dirbêsiyê marûf bû bi bajarê mesîhî ya ermenî. Ji ber ana du kenîseyek pir kevnare tê de ne. Mesîhî destpêkê hatin lê rûniştin komkijiya 1915 ermeniya li çêbû. Gelekê wan hacirîn hatin vê derê rûniştin. Ana du kenîse Dirbêsî ne herî kevnare ne. Yani destpêkê ez bawer mesîhî Dirbêsî rûniştî bû. Dibêje mesîhî kesên yekemîn birjiyan. Ez bawer mesîhî ermenî li vê de rûniştî bû Dirbêsî e. Belê Alan bersiva te rast e. Tu bi me ji ser ket diyariya te ji kampanya Dado. Spas dikim saeta we xweş. Pîroz be. Sax be spas. Merheba ji te. Ser çava. Çawa ne? Sax be. Dikarin te nas bikin? Navê me Ciwan e ji Dirbêsiyê me. Ser çava Ciwan. Ji xwe qewet bê ji te re ser karê xwe. Ciwan ez ê pirsekê ji te bikim. Pirsa min dibêje gundê jinê navê wî çi ye li vir? Gundê jinê navê wî Jinwar. Li ku dikeve? Li nêzîka gundê Ertêşanê. Nêzîka gundê Ertêşanê. Bersiva te rast e ciwan. Tu bi ser ket. Diyariya te ji kampanya dabin. Ji pîroz be. Sax. Merheba ji te. Ahlen sehlen. Ji xwe destpêkê qewet bêjî ji te re. Rehma Xwedê ba bi te be. Em dikarin te nas bikin ya bo? Ez Hecê Sincar im. Ser çava. Tu çi karî dikî ya bo? Hemaliyê dikim. Hemaliyê dikî. Karê te ne zehmet e? Karê zehmet e elhemdulillah em çi bikin. Belê. Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be. Ya bo ez ê gotinek pêşiya bidim te. Tê ez ê hinekî jê bêjim tu ê nîviyê dî temam bikî. Gotinek sehl e ha hesan e. Pêşiyê me gotine rûgeş e lê. Lê dilgeş e. Dilgeş e? Dilreş e. Dilreş e. Dilreş e. Tu tekîd dikê. Ev ser însanê ku bi dirûtiyê bê mirovatiyê dike yanî xwe baş dike lê di hundirê xwe de ne dilpak e ne wilo? Dilreş e. Belê. Bersiva te rast e pîroz be ya bo te bi mer ser ket diyariya te jî ji mehela Keng ya Cilan. Pîroz be. Sağ ol. Merheba ji te. Te çav be min Çawa ye? Sax be. Çi halê te ye? Baş im. Orta te û rojî ye çawa ye? Elhamdülillah, elhamdülillah baş elhamdülillah. Tu rojî digire? Elhamdülillah. Ne giran e? Na elhamdülillah bak. Qewet, elhamdülillah qewet Xwedê elhamdülillah. Qediya jî tiştek nema. Na elhamdülillah nema. Karim navê te jî nas kir. Hemed Emîz, Hemed Emîz Xeyr. Ser çava birayê Hemed Emîz. Hemed Emîz ê pirsek hesan ji te bikim ez dixwazim tu bi ser keve bi me re. Ez naxwazim tu bin keve. Adî adî. Adî yanî. Adî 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 adî. Pirsa min dibêje Kesê ewil ku li Dirbêsiyê eyîşîn kî bûn yê ku hatin lê jiyan kirin? Kurd bûn, ereb bûn, mesîhî bûn, kî bûn? Kurd hebûn, eşîrî hebûn, ermenî hebûn, xwe me kî hebûn. Ermenî hebûn. Mesîhî wan. Mesîhî hebûn, ermenî hebûn. Yanî mesîhî ne. Kesê ewil hatin li vir Dirbêsiyê eyîşîn mesîhî bûn, ne wilo? Mesîhî bûn. Belê. Bersiva te rast e, pîroz bê. Tu bi ber ser ket Mihemed. Diyariya te jî ji zêrê Dirbêsiyê. Pîroz bê. Merheba ji te. Ehlen sehlen. Çawa ye? Baş saw ça? Başên sax bê. Dikarim navê te nas bikim? Sawen. Sawen navê dinê bê kî ev navê xweş li te kiriye Sawen? Apê min. Apê te tu navê xwe menayê dizanî yan na? Na. Tu nizanî. Me dixwest em jî ji te nas bikin wateya navê te. Tu çû malê jê bipirse. Bê wateya navê min çi ye? Ne wilo ye? Tamam. Saman de ez ê ji te bipirsim, bajarê El Medîne El Munewwera li Siûdiyê, li Erebistana Siûdî ji xwe dikeve, berî Îslamê navek lê dikirin. Gelo tu zanî çi nav lê dikirin? Yesrib. Te pê bihîstî yanî? Te biriyê? Yesrib. Bersiv rast e. Sawan tu jê hatî xwanê. Tu bi ser ket diyariya te jî ji xwaringeha bû Hîşam. Kerem bik. Pîroz bê. Rûniştî ji dûr ve nîşanî me dikir digot wer pirsekê bidin ber min jî. Ji bo vê yekê me hat me berê xwe da apê xwe ji bo ku em pirsekê ji wî jî bikin. Merhebe ji te re yabo. Gelekî bi xêr ser çava. Elhamdülillah çi ji Xwedê çi ji Xwedê bê meqbûl e karê Xwedê ye ne ê me re. Ez pirsekê ji te bikim. Emrê te çi qas heye? Emrê min bû 82 sal mewalîd erbeîn e. Maşallah emir dirêj bê. Gotinek pêşiya ye. Ez ê ji te re hinekî jê bêjim tê ji min re temam bik. Pêşiyê me gotine bipirsin ji kalê xuyayî. Ji xortê geriyayî. Ji xortê geriyayî. Tekîd dike. Belê. Çi ye mana wê? Mana wê ew xortê yanî kalê xuyayî yanî geher wekî yanî emrî wî 70 80 sal e ewî gelek tişt dîtine. Belê. Başî jî diyê û xerabî jî diyê. Xortê geriyayî ew jî îdîn cê tişta dibihîsê gelekî bi jîr bi. Însanê bi aqil ge bigere her peyvekê ji derekê bîne ew ê mumtaz bi û ceyid bi ew ê xeyrî xwe bi tişta bihisîne. Bersiva te rast ya bo pîroz bê. Min got bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ket diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Berketa Xwedê li we be. Xwedê Teala we bisitirîne. Qewet bê ji te re. Ser çava alo sare. Navê sax be welhamdulillah. Navê navê Muhammed Seîd e. Ser çava tu ji ku derê? Ez çûm Urdun, ez çûm Tirkî, ez çûm Kurdistanê, ez ez çûm Mûsilê û em kurmac em kurmac giş yek in. Ya bo navê gundê we çi ye? Edamiya. Edamiya kî ce? Mala me yiro. Çima navê we wilo bûye Edamiya mala Egî me beyir dixwar berê berê beyir bû û bilxur bû nan û dew bû xweş bû. Ya bo ez ê gotinek pêşiya bidim ber te tê ji min temam bike. Ha geşka ez zanim ez ê bêjim. Ha dibêj. Pêşiyê me gotine bipirsin ji kalê xuyayî û xortê. Geriyayê. Geriyayê. Te pê derxist. Erê ez ez ne hindik im. Bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ket diyariya te şêranîngeha Bestam kerem bike. Merhaba. Ehlen û sehlen. Dikarim te nas bikim? Hemîd. Serçava Hemîd. Hemîd tu ji ku derê? Ez ez ji gunda me. Tu ji gunda yî ji çi gundî? Ferhiyê. Ferhiyê. Ehlen û sehla Hemîd. Ferhiya kîjan a Şêxan yan a Mala Behlok? A Behlok. A Mala Behlok? Ê de baş. Gundê we xweş e ha ez hatimê. Hemîd zê pirsekî ji te bikim ez mezêm tê bersivê bid yan a. Hût. Diwelid yan hêka dike? Hêka dike. Diwelid yan hêka dike? Diwelid e. Diwelid e. Tu min te de. Ev bersiva te a dawî ye. Bersiva te rast e Hemîd. Ji xwe hût ji her sal yan ji salê heya şeş sala carekê diwelide. Tamam? Yanî ji mesiya ew diwelide. Ne wilo ye. Ne hêka dike. Belê. Tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Pîroz be. Temaşevanên me yê hêja yê delal pêşbirka me ya rojiyê ji bo îro jî bi dawî dibe li vir li bazara Dirbêsiyê. Wek hûn dibînin her kes haziriyê xwe ji bo cejnê dike bi kêfxweşî tevgerek gelek pir zêde jî heye. Bi hêviya me cejnek xêr û xweşî bê ser we hemû. Albenda me bin sibe bi pirsin nû hatirê we.